Di gelwê Herêma Kurdistanê bi xwe krîzên darayî hene lê pêdiçe dosyeya danaxaz û hevpişkên wê hindên din krîzan kûr bikin. Li gorî biryareka dadgeha navberkariya Nêvdewletiya London, pêtiviya hikûmeta Herêmê di dema 28 rojan de gujmê 1 milyar û 981 milyon dolaran bide bi danaxaz û hevpişkên wê ku mûçê sêmehên fermanberên Herêmê dike. Li gorî biryara dadgehê eger hikûmeta Herêmê di wî demê diyarîkirî de gujmê pareyê nede bi danaxaz, wê ji bal Banka Nêvdewletî ve pereyê firotina petrola Herêmê dest bi serdabêgirtin û heya ku qerebûya danaxaz dawî pêtêt. Li gorî bidovçonên hênartî bi sedemeyekî pereyê petrola Herêmê diçe Banka Nêvdewletî ve ji ber vê yekê hikûmeta Herêmê nemakare pareyê nede bi kompanyayê. Kompanya danaxaz mezintirîn û yekem kompanya devera Kertê taybet e ku di biyavê gaza siruştî da û li rojhilata navîn û Bakurê Efrîqya de kar diket. Li sala 2005 de ji bal 300 kesatên diyarên welatên civata herîkariya Kendav hatiye damezrandin û baregehê serekiyê wê jî li Îmarat e. Li sala 2007 de hikûmeta Herêmê li gorî girêbestekê mafê karkirinê li Zevya, Kormor û Çemçemal bi kompanyayê de ji bo dema 25 salan û di sala 2023 de dawî pêdêt ku her yek ji kompanyayên OMV ya Nemsawî û MOL a Hingarî ji sedê da pişkan yên karkirina xwe têde wergirtine û hêna jî karên wê berdewamin. Arîşên hikûmeta Herêmê û danaxaz her lê wê salê ve bi sedemê xerîjinekirina van pisûlayan ku taybetin bi berhemanîna gaza şil çêbû. Lê di sala 2013 de danaxaz dosya bire dadgeha navberkariya Nêvdewletî lê Brîtanya. Bi gotina berpirsekên kompanya danaxaz heya niha kompanya milyarek û 200 milyon dolar li her du zeviyên gaza siruştiya Kormor û Çemçemal û Mîran de xeric kirine û nêzî 105 milyon bermîlên gaza şil jî berhemanîne. Got jî eger hikûmeta Herêmê pabendî girêbesta navbera wan nebe, di sala 2016 de careka din li dadgeha navberkariya Nêvdewletiya London daxwaza qerebuya bêtir dike û bi sedemê paşketina projeyan di pêşxistina zeviyên gazê li Herêma Kurdistanê de gujmê nêzî 3 milyar dolara ye. Birina vê dosyayê di demekî de ku berî jî kompanya danaxaz li sala 2009 da dosyayek li Komara Îslamiya Îranê birûk û bi girêbestekê di gel de bajû kir bu heya rojan e nêzî 600 milyonan peyên sêcayên gaza sirûçî ji bo wan bişîne. Lê bi sedemê bilindbûna bayê petrola cîhanî ve Îran di girêbesta xwe poşman bû daxwaz kir pêdaçûn bi girêbestê de bêkirin. Di hember de danaxaz dosya bire dadgeha navberkariya Nêvdewletî li Brîtanya û Îran ne çar bû ku qerebuya 18 milyar dolaran bide bi danaxaz. Herwesa danaxaz li salên derbasbûyî digel hikûmeta Misrê jî de arîşên hefaweyên dosyayên Herêmê hebûn ku dawî car ew jî bi qazanca kompanyayê dosyayek alî bû gujmê 208 milyon dolar weke şayseyên darayî deranîna gaza sirûşî li Misrê wergirt ku ji bo demê paşketina wê bû. Derkirina vê biryara dadgeha London lê piştî rojekê dêt li seredana barzanî bi welatên deverên Kendav û ku Îmarat êke ji wan welatan bûye, bi gotina çavdêran pê diçe peywendî bi vê pirsê ve hebû be.